Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Ednan Bozan, endamê Xwecahiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li bajarê Kobanê bi awayekî zindî li gel min e. Dembaş birêz Ednan nivîsgeha we çawa hate vekirin, amadekarî jê re çawa hatibûn kirin? Êvar baş ji bo karmendê ARK û temaşevanê hêjayê wê. Tu wek ku zanî di 2017 de di meha Adarê de ofîsa me li Kobanî û li hemû deverên Kurdistanê Sûrî bi biryareke siyasî ji alî PYD'ê de ji destî çekdarên PYD'ê hate girtin. Lê ji wê çaxê de heta niha ofîsê me li hemû Kurdistanê Sûrî girtî bûn û a Kobanî yek jê bû. Lê hema karê me berdewam bû, me ti carî karê xwe li ofîsan nesekinand û ji bo girtinên ofîsan kar û xebata me ji bo mafê gelê Kurd û ji bo qediya doza Kurdî karê me berdewam bû. Lê vekirina ofîsê tedî di vê fetra talî de gelek mubaderat hatin terehkirin jê mubadera Fransî bûn a Kek Mezlûm bûn a gelek mubaderat hatin vekirin ji ber biryareke emanê am a encîmanê No ji ber ku em bibêjin no kava mukebadiret el husne niyê ji halî me de no em cedî ne ji bo dayîn standinê ji bo yekrêziya mala kurdî. Ew ofîs hatin vekirin li ser vî esasî. Belê. Birêz Ednan, yanî em em karin bêjin heta niha tu rêgirî û astengî ji aliyê PYD ve yan jî ciwanên şoreşger aliyên bi ser rêveberiya PYD ve ji we re hatine çêkirin? Heta vê gavê ji bo vekirina ofîsê tiştek natî çêkirine. Lê ofîs heta niha em hîn berdewam in ji çêkirinê wê re û tedî piştî çar salan hatî girtin va ofîs hinekî xerab bûye û hinekî Tiştê wê şeetya ne em çiyê dikin û hazir dikine lê tiştek heta niha tu astengî ji me re çênebûne. Baş e. Karê rêxistinî niha li nivîsgeha we çawa bi rê ve diçe? Mamoste me ne min got jî me ti carî kar û xebatê xwe ya encûmanê me nesekinandiye ji ber ino ofîsa me hebû wala ofîsa me tune bû. Te dî ji berê de ji ji 57 de hetanî rî hîro Di li ber rejîmê de jî me karê xwe dikir û me ji bo û sira ku em xelkê rejîmê dida dû me û û siyasmedarê me digirtin ji bo karê xwe yê siyasî em dawa doza xwe kurdî dikin dihatin girtin. Me ti carî karî xwe nesekinandibû ne rêxistinî û ne ya siyasî. Belê. Û demê ku PYD demê ku PYD ofîsê me girtin jî me ti carî karî xwe nesekinand û em ê bibin berdewam bibin di kar û xebatê xwe de. Baş e, Birêz Ednan, tu aliyek yan jî em bêjin PYD yan jî rêveberiya wê partiyên bi ser wê ve pîrozbahî ji we re şandine yan jî seredana nivîsgeha we kirine? Na, heta niha xelk û cemawerê me yê enekesê hîro dihat ofîsê, ofîsî ne hîro em tê de rûniştin. Xelk û cemawerê me û dostên me û hevalê me dihatin. Heta niha ne ti partî bi fermî û ne ne ji alî PYD'ê de û ne ji alî di de heta niha kesek natî. Lê xelk û cemawer û alîgerên me hîro tişkî li dor me bûn û li cem me bûne. Baş e. Karên pêş, gavên pêş wê çi bin birêz Ednan? Gavên pêş kanî ino ew mubadera hane ku terh bî ya mubadera kek mezlûm bû ka ku ino ewana ew kelemên li pêş wê mubaderê û kelemên li pêş yekrêziya mala kurdî ka ku ew kelemana rabin ku em herin garek Gavên pratîkê ranin li ser zivînê, tedî ew ya yê jî jê şereketên siyasî bûn, şereka eskerî bû, ya îdarî bû, ya îqtisadî bû, em bibêjin em herin bibin ortaxakê ji ser vî erdî em bibin birîrarê biryara siyasî li Rojavayê Kurdistanê tevayî ku em karibin yek helwest devê xwe berî xwe bidin Xelkê, xelkê navdewletî çi li Cinêvê dibe, çi li deverên di dibe ku dayîn standinek bibe ka em yek Kurd, yek helwest, em bi helwestekê herin ji bo mafê Kurdan dawza dozê mafê Kurdan bikin ji çi destûra Sûrî pêş dabe, çi ji dewletên îqlîmî be, çi dewletên dinyayê be ku em bi yek helwest herin dayîn standinê bikin ji bo doza Kurdî. Baş e. Derbarê helwêsta xelkê birêz Ednan xelk çi dibêjin? Bi vekirina yekemîn nivîsgeha Enekesê li bajarê Kobanê xelk çi dibêjin helwêsta wan çi çawa ye, hêviya wan çi ne? Mamoste. Tedî ev fetreyê talî ku ino gelek gotin çêbûn li ser yekbûna Kurdan û dibin yek û nabin yek, xelkê hinek gelekî kêfxweş e ku ino ev ofîs vebin û a qenaeta xelkê jî ku ino bi rastî ev ofîsa vebin ino gavek tên halî bervehatinê de belkî çêbibe, bibê cî bawerî li cem xelkê ku ino kava Kurd tevayî kar dikin û karin kar bikin, cî kêfxweşiyê û şanaziyê li cem xelkê ye. Belê. Birêz Adnan Bozan, endamê Xwecehiya Encumena Niştîmanî ya Kurdî ji bajarê Kobanê, gelek spas ji bo beşdarbûna te.